Bavê Fadimê lê lê zalimê mala bavê min xirabê tu Fadimî hevala min li vê dinyayê tu Fadimî Ya Fadima sala waxa êmîşê hemû wextan û hemû çaxa herdem memkê cil nebû di hinara. Dema mirov li nav miletên ne êzîdî de dibêje feqîr, yekser ew wisa dizanin ku feqîr yanî belengaz. Lê li nav êzidiyan de navê êlekê heye bi navê feqîr. Ku hinek cudayên ruhî û dîrokî jî digel êzidiyên dî heyne. Ev feqîr li ser her sê pêkhatan yan jî li ser her sê çînên êzidiyan şêx, pîr, mirîd dabeş kirîne. Vê carê li Êzîdxanê de em ê bal bikêşine ser êla feqîran. Ka rolê wan di êzdiyatê de çi ye? Êmîşê hemû wextan û hemû çaxa herdem memkê cil nebû di hinara van hinarê serê şaxa zebejê ser şaxan û bi şaxa kulîlkan nêva hedîqan û bûstan û baxa dermanê bi serê tawiya bawiya birîndara bê halan û wan nesaxa sala mewlayê salê xelqê zor celalî xidir yasir pozê kelamê êdînê Fatima minê ke di dakan nahzikarî bavê kufletekê giran bim. Îsal wî demî salê ji qehr û goda derve niyazê himêzê Fatima xwe nebûkanî bi mezheba û zimrê muzimrê mixabinê bîra min dem. Feqîr qebîle ne, qebîlek. Feqîrek mêj de ne, kevin de ne. Şêx Hadî bi xwe feqîr bû. Şêx Bekrî feqîr bû. Şêxê Hesenî feqîr bû. Feqîr berî Şêx Hadî bê dikar bi xêr bê lalişê feqîr hebûn. Feqîr kevn û kevin de. Em wekû mirîd, feqîr em dibînin, ew jî yanî ke dikarî bîjî wekû tebeqeke dînî. Îhtirama wan, rêz û îhtirama wan weke şêx û pîre li ba me heye û wekû do jî ew xerqe li xwe dikin. Sonda me êzidiya a ekseriya wê bi xerqe ye, ew jî weke tiştekî pîroz e, muqedes e. Yanî rêz û îhtiram me jî re heye gelek û wan jî tarîxa xwe heye li nêv Êzidiya de û dewrê xwe heye ji kevin de û feqîr jî weke tebeqeke tu bîjî tebeqeke dînî ne. Sala Mewlayê Salê Xalqê Zor Celalî Xidir Yasir Pozê Kelamê Êdînê Fatima Minê Ke Di Daka Nahzikarî Bavê Kufletekê Giran Bim. Îsal wî dem îsalê ji qehr û goda derve niyazê himêzê Fatima xwe nebûkanî bi mezeva û zimrê muzimrê Feqîr esas ji Qendeharê hatin. Qendehar ew jî weke mihafizekê jê Efxanistana nuha. Li wê derê bûn tehde lê hate kirin, ferman li dû ferman lê hatine kirin heta Gehana li vir li Kurdistanê re çûna Şingalê. Feqîrê bi xerqe nebêt, kêr semayê neyêt. Feqîrê bi xerqe nebêt, kêr van şola hema neyêt. Berata feqîr çê dikin. Beratê şîxadî. Feqîr çê dikin û dene miletî. Û dê berenik coley çêke, cole dê çêket û dê bînî bi zergûzê reş kin û xerqe dê nijyar kin dê di ber xwe kin. Bi qewla dê qewla bêjin heta xerqê di ber xwe kin. Çê nabit bê qewl. Ji mêj vê herbê ez jî hewce ma û çiqa zêr û malê bîr pê dibema ez hemê li oxira xerqê Siltan Şîxadî heq nederda didema. Ezîzê min, ez ji mêj vê herfeyê gudêr im, çiqa zêr û malê bîr pê dibêrim. Ez hemê li oxira xirqe staşî xadî sipêrim. Paşê min ew nefes qebiland. Îndrîsî xeyat xirqe fesiland. Feqîra pê neqiland eva xirqeya. Çima pêşa kaya setenekî bajarî de Xwedê zan bê mixlî mefrû mêl xwe skitanî bîsta Xwedê zan bê te dide kumî seqa xwe kê de dinecimî ser bi Xwedê zan bê bê sibê ra serî hemê de şivakî sekinî tu heyf û mixabin ya bixwazin hişay godara berê kopekê mêrkê xerab de geleke mixabinî lê. Feqîr yanî navê derwêş e, belengazeke feqîrê dînî ye yanî bo bo îtaeta Xwedê bo bo xilmeta dînî ya ayînî vêt biket. Feqîr wê hey sê tebeqe li nav êzdiya, wê hey feqîr şêx, wê hey feqîr mirîd, wê hey feqîr pîr. Feqîr lalişê şik çênabit bê feqîr. Em xwe binemalekin lalişê gelek carî ew dibîn. Sema feqîrî wê pêşiyê dabit berî hemû ke çengo feqîr li pisê şîxa dît berxwe dikir. Em dibêjin yê tenc û hila. Li pisê feqîrî çi ye? Kulke. Meftûla, xerqeya, mehekeya. Hemû şiriyê ne. Vê deqê dibêjin mutesewif, derwêş. Eva feqîr e. Xerabê havîna me xilas bi xêr û selamet hatî payîz e mêvanekî mala bavê Fatima em hate çendî şênî delalî pir hezîz e Fatimê dibêje wey lan min por quzandiye niza çi layiq e çi cayîz e Ez ê jê re bîm goştinê Xwedê zan bê goştê hinbikan nî bişkê çûrika Goşt qelewê mêdînê bavî me nêv rû neyîze dê bavî me nêv kitkitê gakilê gwîzeke keçkê colyan û dînare go Fatimê por quzandiye bi Xwedê ne layiq e ne cayîz e Heke şevê min û herdo çavêt bele qulî bû başî nîvê şevê ve taximê. Feqîr hene yek nav û feqîr hene di nav. Feqîr hene pîrê Omer Xara, feqîr hene şêxê şêx û begra. Ev her çar miletê feqîra karin xerqe li ber xwe bikin. Lê ilmê Xwedê dibêje ne erd hebû ne esman hebû xerqe libsê Xwedê bi xwe bû. Xerqa libsê dinê kevnê axretê ye. Ev yanî ka Êzidî şade û îmanê xwe navê Xwedê Tavsî melek û xerqet din. Berî heka di babet eşîra qîm nekiriba, barka dihane pê feqîrê xerqet çûn, feqîrê xerqet xine nêv her du cihê destên xwe bilind dikin, her du sefha, ji her du aliya ve, her du terefa ve disekinîn yekî ne telqî bere da yekî ne yekî tiştek digot. Feqîrê xerqet wextê hadir bû ber mala Şêx Elî ve li kê derê ve feqîrê xerqet wextê xerqe hadir bû xelas. Ya Fatima sala waxa êmîşê hemû wextan û hemû çaxa herdem memkê dil nebû di hinara van hinarê serê şaxa zebeşê ser şaxan û bi şaxa kulîlkan nêva hedîqan û bûstan û baxa dermanê bi serê tawiya bawiya birîndara bê halan û wan nesaxa sala mewlayê salê xelqê zor celalî xidil ya sed pozê kelamê dînê Fatima minê ket dakan nahzika vîz bavê kufletekê giran min Îsal vî demî salê ji qehr û kû de ley bêdniya zêr hemêzê Fatima xwe nebûkanî bimezeva û zimrêm û zimrêm rabinê. Feqîr ne na ne ji belengaz tê. Feqîr eger tu bikeve umqê tarîxê feqîr ji kevn û kevn û kevn de ne. Navê feqîr ji bêjme te Şîxadî bi xwe jî feqîr bû. Ji kevn de hatiye. Tarîxê de û berî de û hetanekî niha dewrê wan el xêra milet digerin, el qewl û beyt û nesîhet û şîretê dînî el milet dikin. Feqîr bi tenê karin xerqe hene. Çend êzidiya mûgê yekî dî nikare xwe bi xerqe bike ma ella yê feqîr. Feqîr ew karê meselen xerqel xwe ke feqîr êd nuhel nêv êzîdiya de ilm û wan ew ilmî dibîjin ew dibine ilimdarê êzîdiya qewlbêjê êzîdiya ji feqîrayne. Merce her feqîr in yanî ji berî de ilm û hesabê êzîdiya îlba feqîra ye. Ji berî de heçiyê bivê jî meselen ne feqîr jî bê karê ilim bîjê bes nikarê xerqel xwe ke. Ew bes ew girêdaye bi wan ve. Goşt qelewê mêdînê bavî me nêv rûnê îzedê bavî me nêv kitkitê gakilê gwîzeke keçkê colyan û cînara go Fatimê porqusanê bi xwedê ne layiqe ne caize heke şevê min û herdo cavêt bele qulib û başî nîvê şevê be taximê sîng û birên min kara xezala memkê min çepê bigivêşa heta berê sibê ji xwe rev ê rayzê bileyîza û ez bimrêm ez mirêm. Na ne feqîrê madê ye. Feqîr hene madde elaqekî wê navê feqîr nîne. Navê feqîrî murtebit e bi dîn ve. Îbadetê ve, rêrismê dînê xwe ve, bi hilgirtina qewla û ilmê ê dînê zitayê esasa wê feqîr hilgir. Feqîr jî qesimandîna dina eşaîr. Yanî kayê Şingalê şeş tebeqa, şeş eşîre feqîre hene. Eşîra mala Hemo, eşîra mala Cindo, eşîra mala Hesenê Mi'o, eşîra mala a Zero, eşîra mala Simo Feqîr, eşîra Ûso. Şeş eşîre feqîre ne. Ew esasa wê Şingalê ne. Bes hene hinek yanî ew jî ke micêwir, meselen micêwirê şexsa, hene çilegir, wan jî rîha xwe berdaye Bil esas ew ne feqîr in bes wextê kendine mensibê dînî de weke babê şêx, mîrê şêxa lazim e bi şiklê feqîra bin bi rîh û simbêl bin. Îsal vî demî salê ji qehr û gû de leyvê niyazê himêzê Fatima xwe nebûkanî bimezeva û zimrê muzimrê. Gelek Êzidiya daxwaza qewla kirin ku dê qewlbêj betal bin û ev ilme dê hinda bit. Ilmi sedr e. Ilmê me ilmi sedr e. Lazim e em ji qedîm de ilmê me ilmi sedr e. Ne bi nivîsîn e. Belê vê nexlê cihêl e. Miseqifêt Êzidiya got heke tu bideye me em dê nivîsîn de hinda nebit. Here noka qewlbêj neman, qewal neman, feqîr neman. Ka feqîr? Ka tu vî welatî hemê bigerê tu feqîrekî nabînî. Berê sed feqîr hêre hebû. Qewal sed qewal hebû. Her çor neman. Me ilm heke hinda bi çi faydeyî li mirovî ket. İlim vêt bête nivîsîn da belkî pê me re şebabêt me zebt ken. Ji ber vê yekê me nivîsî. Heke ilmê me ilmê sedr e. Dinya nerbû ne çêwirand. Muhbet hebû mêra ne tenkirand. Ewê rojê padşê min xerqe de herand. Dilên vêkey muhtac e, kî derwêşekî rehwanc e, berkirina Siltan Şîxadî delqe û tanc e. Tanc dibêjte xerqe ye, rojê sed gunekar têne ber damana te ye. Feqiya Şîxadî destekî me ser te heye, wet kilimit girîvan e eve ye. Xerqe libsê paşayekî giran e, xerqe qubleta xasan e. Feqîr şik çênabe her kesekî ya bite feqîr. Wekî bite feqîr şik vêt ew ew mirova emrê wî çekê zêde bit yanî meten ney 20 salî çênabe tê 20 salî an 15 salî an 30 salî bêjit ez feqîr im. Qayde bite 40 sal 50 sal şnû xerqê ber xwe biket. Çengo hemû alem dibêjinê babo. Hemû alem wekî babê şêx wekî babê gavan dibêjinê babo. Hekey cihê li bit çênabit xerqê di ber xwe kir. Alem dê biştê babê feqîr wekî dibêjinê babê feqîr piştêngî çênabit bizewicit. Heke dirustî bit dînî de. Feqîr şik wekî divêt bite feqîr vê sê roja rojiya bigirit û tiştekî dî şikil feqîrî zêde ye. Em êzdî dibêjin yar û birêt axretê. Feqîr vêt yarî bigirit. Birê axretê cuda ye û yar jî cuda ye. Feqîr nol êzdiyatiyê kes tiyarî nagirt bes feqîr dîrin. Hekî wekî bite feqîr vê tiyarekî bigirt. Yar çi ye? Heval e. Her sê roja dê li gel bit. Wekî rojiya digirt wekî divêt bite feqîr. Piştêngî dê bite feqîr û dê bite derwêş û ew feqîr vêt î hosa bit yanî kêmasiye neket çu cara. Şolê yî xêr û xêrat bin, ebadet bit, derwêşî bit, şola baş bit, alemekê pêk bînit, pêşwaziya alemê biket, şîrete li xelkê xwe, li miletê xwe, li hemû alemê biket. Ya Fatima sala waxa êmîşê hemû wextan û hemû çaxa herdem memkê dil nebû di hinara van hinarê serê şaxa zebeşê ser şaxan û bi şaxa kulîlka nêva hedîqan û bûstan û baxa dermanê bi serê taliya bawiya birîndara bê halan û wan nesaxa sala mewlayê salê xelqê zor celal Şoxlê feqîra selha alemê bû pêktanîn dua û diroze bûn li îd û erefata li ewa çinebaya ku do Şolê feqîrê we ye. Feqîrê bê rî riya xwe bav jî nikare xelqe ber xwe bike. Û kemir jî xelqe lê nakin. Nêvê zidiya de dewrê feqîra eker niha siba qewal hane ba ma şingal te dît hatin. Telba simayekê kirin, telba qewlekê kirin. Bêjin bavê feqîr re feqîr telbê dikin. El cimayekê be feqîr li pêş in. Ber şêxalî be feqîr li pêş in. El îd û erefata feqîr li pêş in. Civata feqîr pêşin xatira şêxadî û xerqa. Xerqa dereceke mezin e. Erd û ezman nebû xerqa li piştê Xwedê xwe bû. Em xulamtiya camê dikin, me ilm nepirsin, em ilm nizanin. Me tiştêka me camê re fêm kir. Holî hanûr bûrî qeyntar û qewşerê girav şevitê giran şevit girîn. Ez bin me ser rêya heqê ya Rebî xafil û înkar xamû birdognê nê pêşê li bangîna me bê melekê ser kursiyê. Rêya heqê qendîle tijî xêr û berket û nûre ya Rebî li bangîna me godarê wê bê melekê celîla. Rêya heqê xefûrê riya nake, deşta weke zozana bi destûra Xwedê şêr şims û mele şêx xisine diyana. Me godare wê hevakê me ji van ciya bi wan ciyana, ji wan ciya bîne van ciyana, her û her, her û her, her û her li bangîna me bê şêr şimsê teter. Rêya heqê xefûrê riya yake, çaveke beriye bi destûra Xwedê şêr şims û mele şêx xisine da diya. Me godare wê hevakê me ji van ciya bi wan ciya, ji wan ciya bîya van ciya, her û her, her û her, her û her li bangîna me bê şêr şimsê teter. Ez bilme dîwana şêşimsê te til ber sekinî 80,000 xas û qelender it kember best it xelqe reş it helle zer ewin xas it xweda nûr û nezer ya şêşims li vê seferê te ji me re be mefer ya Şêxmed Paşa Helebê te li vê seferê ji me re be qewet li vê seferê em emanetê Xwedê derwêş li erd çarka pîra fat li vê seferê li me godar û cewra nîva her û her her û her her û her em kêm û Xwedê temam. Piştî ve xerqa helge weke niha bigotî divê qewlê xerqe heye li balê heva duayê bike sê rojê sê cara beyê nêva rojê êvarê dua xwe bike ebadeta û xilmeta xerqê xwe bike û dewrê wî dewrê ê xêrê be feqîrê ji kevin da el qendeharê hebûn El Hindê hebûn, li welatê Şêx hebûn, Şingalê ne. Dewrê feqîre xaseten li meşakilê çêdibin, meşakilê di eşaîrî, nêv êzîdiya de gelekî dewrekî qenc e. Yenho êzîdî çi xîlaf hebê, çi ew hebê qîmetekî î mezin dine xerqa, qudsiyeke mezin dinê tê. Bi wê qudsiyê meşakil têne helkirin meselen xîlafin nêve di terefa de hebê yek feqîrekî bi xerqe pîre çep bi terefekî jî re ya il nêv bipeyivê her du terefa digehîne helekê yanî îhtirameke zîde heye û teqdîrek heye ke meselen pêk bînin û bigehîne helekê ser xatira xerqa. السلام عليك يا القبور انزل عليك نازل عليك منتي جنتي نور افهيمة تعالى تعالى دعاء المشور. Ji qewlî ên tê bizmî kin tê makî makin têm qulûb û mewan ciho Ya îlahî xêr elêkum tan ciho Wê têm û denkiltînêm telqînê û nasînê dixwînêm Navê Şîxadî û Melek Şêx Lim Heqî tînêm Telqîne ji nasînê dem deme ji kanûnê xelqê ji kafenûnê şarê ne ji qanûnê Aleyh mewla feqîrî bizmila cimiletî alê miletî. Ilmê ma ne kitab e, yek deyekî, yek deyekî heta ji wextê yê Tawusî mele ti kar bixêr nazilî erdê kirî daye şîxadî û heta nuha şîxadî daye feqîr e. Heta nuha yek deyekî. Vêcî ev feqîr nuha wî ilmî li ba ilmdar û qewlbêcî ê feqîra hene û ê mirîda jî kitin nuha çêbûyîne hene. Û ê û a dîtirê nuqta dî feqîr dîn canibê xêrê ne. Weke ka ke cihekî lijneka musalehe yanî pêkhatina nexweşiyek çêbibe nêv di eşîran nêve di mala feqîr pêk tînin. Feqîr dîn jî aliyê xêrê ne. Feqîrê me ji berê de ji kal û bav de feqîrê me şear jê çêbûyne. Min nedî camîra li gotina mirov kete şearekê qelb û hema bîst bir wê şerqê. Mirovê me û Qasim Meyro wisa, Qasimê Ûso wisa. Heta vêca heta Xidir Feqîr û Şêx Xwê Silêman ew jî feqîr bû Xidir Feqîr. Xwedê rehma Xwedê li hemû bin bîyet hazir û godara emrê Xwedê kin. Ev ên hat sax jî sê pa jê feqîr in. Yanî dewrê wanî strana jî heye û dewrê wanî rical dînî jî heye. Her kesî her tiştekî li heddê xwe ye. Her yekî heddê xwe zane. Zebejê ser şaxan û bin şaxa Kulîlkan nêva hedîqan û bûstan û baxa Dermanê bi serê tawiya bawiya Birîndara bê halan û wan nesaxa Sala Mewlayê Salê Xalqê zor celalî Xidir Yasir Pozê kelamê Êdînê Fatima Milêketê Dakan Naxzika Vî Bavê Kufletekê Giran bim Îsal vî dem îsalê Ji qehr û kûde Leyvê Niyazê Himêzê Fatima Xwe nebûkanî bimeze ba û Lali Şêşik feqîr gelek şola dikin. Feqîr pêşwazî alemê dikin. Feqîr wekî nuhom gotî semayê dikin. Feqîr li qintarê vê digerêt. Qentera me wahî Lalişê wekî çine berxasa em bêjnê. Vêt feqîr pêşiya cemaetê oldar da bit. Feqîr beten vêt feqîr bit pêşî ma bit şnû babê şêx bit ciwamêrî. Feqîr pêşê hemû tiştî de. Wekî sefera masta jî feqîr vêt pêşiyê de bit. Çeqel tu hilgirit û ew ket. Şolê dîşkê feqîrî, feqîr lalişê çend wan fitîlêt lalişê hemûka vêt vêxêt. Vêtî feqîr bit vêtî ferqe bit. Qayde bit. Bi deqê niho eke xeyr bibit em nizanî. Çengu feqîrî şikî ehlak e. Me hindek sebeqê qewliyet heyîn ser feqîrî, bêt feqîrî êka çê kir. Hicûm û kebarî li nefsê kir. Xoş xoşî û levzetê dinê kir.